Îdrîs Barzanî berdewam mikurî li ser girîngiya karê hevbeşê partên Kurdistanî dikir. Li çêkirina peywendiyan digel partên beşên din yên Kurdistanê jî rolekê bilind hebû. Ev taybetmendiya wî li çêkirina hevkariyê bi awayekî berçav bû ku di nav gelê Kurdistanê de bi endazyarê aştiyê hat binavkirin. پێم وایە ڕەنگە بڵێین دەها عەمەلیاتی تریش کە هەر یەک لەم حیزبانە، پێشمەرگەی قارەمانی ئەم حیزبانە توانیویانە ئەنجام بدەن لە شارەکانی هەولێر، کەرکوک، سلیمانی، دهۆک، عەقرە، شێخان و تەقریبەن سەرتاسەری کوردستانی عێراق لە هەموو شوێنەک پێشمەرگە دەستهەڵاتی ئەوەی هەیە کە بتوانی دەوری خۆی وەکو پێویستە ببینی لە ڕەغمی ئەوەی کە زۆر بە توندی بەرگری لێ دەکرێ و ئیمکاناتەکی زۆر بەهێز لە تۆپ، لە تەیارە، لە گرتن و کوشتنی خەڵکی بەریء و بێ گوناح کە دەستی لە هیچدا نییە، سەرەڕای ئەوەش مقاومەت لە کوردستانی عێراق بە شکڵەکی واقعی مەوجودە. ئیدریس مستەفا بارزانی لە ساڵa 1944 li Barzan li dayik bû. Dema temenê wî tenê sê sal bûn. Digel malbata xwe ji aliyê desthilata wî demî ya Iraqê ber bi başûr û naverastê Iraqê hatin dûrxistin. Jiyaneke herî dijwar li awareyê derbas dike. Lê ew jiyana dijwar tu caran nebûye sedem ku dest ji xebatê helbigirît. Derdê awareyan baş fehm dike û berdewam mikurî li ser wê yekê dikir xelkê Kurdistanê tiviya vegerête warê xwe û navçeyên Kurdî bihên avedankirin. Mentiqa Xaneqînê li sala 1970 heta nûke nabeyn nabeyn li dû êk ebeden wekû mentiqa Sincarê şer ranewestaye û çend gundekê di zorî şiyet hatiye sotandin we zor gunda ji Kurdê lê kiriye derê û Erebê îne tê de. Heta ev roj vê gavê yê pê ve caş û heres hudûd û tiştê we tifqey dikin bondê ku zextê bêxine ser Kurda. Tabiî muqabil bi vê wez'ey em mecbûr bin ne bo hindê ku em teeddayê li kes bikin, bo hindê ku em dîfa'ê li xwe û li miletê xwe bikin, ew îmkaniyetê di ku me hey. Xutûtê dîfa'î me yê danay û me se'ya kirî ku dîfa'ê li xwe bikin û heta vê gavê ji teqrîben xalibê hewadisê di ku bûyî. Wa teedda li me kirî û me dîfa'a li xwe kirî. Ew heval û pêşmergeyên li Îdrîs Barzanî ve nizîk bûn her gav behs li xesleta cemawerîbûna wî dikin ku qet xwe li xelkê û pêşmergeyê cuda nekiriye û gelek bi sadeyî jiyaye. Miletê me yê Kurd îhtiyaciya bi hemû new'a musaedê maddî û manewiyê hey. Ema bi sûreteke xisûsî ew musaedatê însanî yê ku xêra xelkê tê de wekû meselen mewadê xîzaî, derman we xisûsen bo biçûkê Kurda ku zor sû texziyeka zor ya hey. Eger şîr û be'ze çiştê we tivbîtin ku pê westî yanî tesîrê li siheta we bike bi şiklekê baştir. Wesaîlê te'lîmê we mukafaha ummiyê zor zor tiştekê zerûrî ye bi re'ya me. Ev e new'a musaedatine yê ku zerûrî we bo wayê ku menkûbî ji bûy û derkeftî li malê xwe muşerred bûy û hikûmetê kiriye der, îhtiyaciya hey meselen bi wekû betanî, xîve, di va new'a tiştê însanî û xeyrî. Ev e ne îhtiyacatê ku zor zerûrî. Li bendê ku em bi xwe ti gel vi miletê Kurd heme, li zirûfekî xas dijîn û daîmen meşakil me dizorin. Li heftiyê kullî roj, deh roja zêdetir mumkîn e em şûl dikeyn. Meşgûl în bi meşakilê miletê xwe ve û. Îdrîs Barzanî roja 31ê Kanûna Duê ya sala 1987ê li bajarokê Silîvana ya ser bi bajêrê Wirmê ya Rojhilatê Kurdistanê li awareyiyê wexera dawiyê kir û li goristana bajarê Şinoyê li Teniş babê wî Mistefa Barzanî hate şardarkirin. Piştî raperîna sala 1991ê termê Mistefa Barzanî û Îdrîs Barzanî vegerandine Herêma Kurdistanê û li Barzan li bin darberûyekê û alayê Kurdistanê hatin şardarkirin.